Belê temaşevanên Xwebûnê wekî hûn zanin îro 21 Mijdarê roja zimanê zikmakî ya cîhanê ye. Bi vê munasebetê em dixwazin hinekî li ser rewşa zimanê kurdî çar parçeyên Kurdistanê bisekirin. Niha jî em hinekî aliyê hiqûqî bigirin dest. Wekî hûn zanin aliyê civakî, aliyê hiqûqî, aliyê siyasî yê ziman heye. Em hinekî jî li ser aliyê hiqûqî rawestin. Niha jî em ê bi pisporê hiqûqê birêz Sabîr Abdullahî Zad re biaxivin. Birêz Sabîr hûn bi xêr hatinin. Her bijî spasdar im. Niha hûn bi giştî aliyê hiqûqê dinerin, îja em dixwazin aliyê hiqûqê û ziman li ser wî rawestin. Bi taybetî dema ku mirov zimanên cîhanê binere û bi taybetî UNESCO gelek ziman wekî zimanên ku di talûkeyê de pênase kirinin, li ser zimanan raporan amade dikin û her sal rewşa zimanan, nexşeya zimanan aşkere dike. Ev di aliyê hiqûqî de dema ku hûn binirxînin rewşa zimanê kurdî çi ye? Mixabin, mixabin rastiyek heye, ev jî ew ye ku li her çar parçeyan jî kurdî wekî ziman, wekî zimanê kêmîneyan û em bêjîn kurd wekî kêmîneyên zimanî nayên naskirin û di vê hêlê de dema ku mirov wekî kêmîne neyê naskirin, dema ku mafên me, mafên zimanî ji bo me neyên parastin, neyên pêşxistin û em bêjîn rêz li wan mafan neyê girtin, ew ew ziman wê ber bi lawazbûnê ve biçe. Îcar ew rewş li Rojhilatê Kurdistanê hîn taybet gelek gelek xirabtir e. Ji ber ku li Rojhilatê Kurdistanê em bêjîn li li di nava makeqanûna Komara Îslamî ya Îranê de tenê ne kêmîneya ku hatiye naskirin kêmîneya olî ye. Ji hêla ziman ve Kurd û hemû ew kêmîneyên zimanî yên din di nava Komara Îslamî ya Îranê de mixabin wekî kêmîne nayên naskirin. Lewra jî dema mirov li yanî di çarçoweya hiqûqê de nirxandina vê mijarê dike, pir pir rewşeke xirab de dijîn Kurd ji hêla hiqûqê we. Ji ber ku ew ew mafên ku di sêgoşeya mafên mirovan de li asta herî jor disekinin, yek ji wan mafan mafê perwerdeyê ye ku bi tu awayan ji bilî zimanên fermî, zimanên ku di qanûnê de wekî zimanên fermî dihên naskirin, bi tu awayan ji bilî zimanê fermî hewldan ji bo parastina ziman nayê kirin û zimanên ji xeyrî wî zimanî di perwerdeyê de nayên bikaranîn û gelek car me me ev angaşt dikir ku mafê perwerdeyê kujerê sereke yê mafên zimanî ye, taybet zimanê. Mirov di vir de dikare bêje Polîtîkayên Farisan û polîtîkayên Tirkiye û yên Baasan heman tiştê ji bona ziman. Hem Kurdan wekî kêmar nabînin, hem jî mafê wan ê hiqûqî, mafê wan ê civakî di aliyê perwerdeyê de nayê parastin. Dê polîtîkayên hemûyan mirov qet beramberî hene. Tê de niye. Niha rastiyek heye, kêmînedîtin û nedîtin ne ji aliyê dewletê we ye. Yanî kêmîne heyîneke ji hêla hiqûqê we, ji aliyê dewletê we bê naskirin ya neyê naskirin, ev ji hêla hiqûqa navneteweyî ve yanî naskirinek heye. Ji ber ku ev nayê înkarkirin wekî kêmîne. Çarçoveyek heye, taybetmendiyên wê hene ji hêla hiqûqê we. Bes tiştê ku heyî çi ye? Cîbicîkirina mafên kêmîneyan e. Yanî bi taybet mafên zimanî ne ku ji hêla dewletên serdest ve nayên cîbicîkirin. Mesele ev e ye. Ji di nava belgenameyên navneteweyî de jî pirsgirêka sereke ew e ye. Em qala UNESCO'yê dikin, em qala gelek belgenameyan dikin, daxuyanî û danezanên ku ji hêla saziyên navneteweyî ve hatine erêkirin. Lê mixabin em rastiyekê nizanin. Ew rastî jî ev e ye ku ew belgenameyên navneteweyî girêder nîne ji bo dewletan. Û ew belgenameyên ku girêder in jî qala bikaranîna ziman ji hêla kêmîneyan dikin. Ew bikaranîn têrê nake. Divê dewlet her sê erkan, her sê erkên sereke yên li ser şanê xwe di derbarê bi taybet kêmîneyên zimanî de cîbicî bikin ku erkê. Li ser kaxizan heye, di belgeyan de heye, li ser kaxizan heye lê di aliyê bicihbicîkirinê de pirsgirêk heye. Yanî em wiha bibêjin, di belgenameyan de heye, dewlet di wajokirin, îmzakirina belgenameyan de yanî bi dilê xwe ne û dema ku wajoj dikin dîsa jî dikarin mafê mercdanîna xwe bi kar bînin. Yanî dikarin merc danên li ser wan. Ez yanî. Angaşta me ya sereke di vê derbarê de ewe ye. Dewlet wê tiştokê wê wan mafa hez nakin ku cîbicî bikin û hiqûqa navneteweyî jî bi tu awayan xwedî amûrekê nîne ku bikaribe zextê li ser dewletan çêke. Pirsa me din e, di aliyê perwerdê de ji xwe polîtîkayên dewletan li dijî Kurdan diyar e. Bi awayekî fîîlî dibêjin Kurd henin û zimanê Kurdî henin. Lê di aliyê pratîk û di aliyê fermiyetê de astengî henin, qedexe henin. Bes Kurd li çar parçeyan dema ku binerin çiqasî zimanê xwe diparêzin, çiqasî xwe bi xwe perwerde dikin, çiqasî zimanê xwe ji zar kal û pîr derbasî zarokan dikin. Yanî dema ku em îro li Amedê û li bajarên Kurdistanê Bakur binerin Êdî mixabin Tirkiyê em dibînin ku êdî hêdî hêdî serwer dibe û Tirkî Kurd axaftina Kurdî kêm dibe. Dema ku em vê rewşê binerin hûn çawa şirove dikin? Bêguman eger ku zimanek nebe zimanê perwerdeyê ew ziman wê her roj ber bi lewazbûnê ve biçe. Ya mijar ne mijara tenê Bakur e. Li Rojhilatê jî tevî ku axoverên zimanê Kurdî pir zêdetir in lê Eger ku em berawird bikin 10 sal beriya niha li gel îro ew rêjeya peywên ku hejmara peywên ku derbazî zimanê Kurdî bûne ji Farsî derbazî zimanê Kurdî bûne ew qas zêde ne ku yanî wekî wekî em bêjîn bişaftineke nerm tê dîtin. Piştî çend salên din eger ku em li îro vegerin yanî em ê em ê di rewşeke pir xirabtir de bijîn. Îcar mesele ev ye bi bi raya me dema ku meseleya ziman tê bercestekirin heger ku ziman nebe mijara perwerdeyê heger ku perwerdeya ziman neyê dayîn îcar ez armanca min ne cîbicîkirina mafê perwerdeyê ye. Mafê perwerdeyê girêdayî zimanê fermî ye. Em qala meseleya perwerdeya zimanê zikmakî û perwerdeya bi zimanê zikmakî dikin. Heger ku zimanê me nebe zimanê perwerdeyê bêguman hewldanên me çiqas xurt jî bin, heger ku yanî em çarçoveyeke hiqûqî de cih negirin, heger bi rêya qanûnê em nikaribin zimanê xwe biparêzin, Em ê nikaribin pêşketineke berçav bi dest bixin û belkî di demeke kurt de, belkî di demeke kurt de ew hewldanên ku heyî bikaribin hinekî me li ser pêya ragirin lê di demeke dirêj de mixabin em ê nikaribin zêde ez wekî wekî bûçûna xwe wekî ezmûna xwe dibêjim em ê nikaribin zêde li ser pêya bisekinin ji hêla ziman ve. Belê. Na li Bakur hefte du hefte berê niqaşek hebû. Bi taybetî wekî hûn zanin kampanyek hatibû destpêkirin ku Kurd li zanîngehan, li dibistanan zimanê xwe hilbijêrin di dibistanan de. Nifşek jî heye dibê parastin yanî pirsgirêka ziman bi hilbijartinê nayê çareserkirin. Lazim e ku bi awayekî fermî bê qebûlkirin û lazim e ku ji dibistanan heta zanîngehan wekî perwerdehiyê bê dayîn. Hûn vê polîtîkayê çawa şirove dikin û lazim e mirov çawa bigire dest vê meselê? Yanî niha rastiyek heye, her amûrê ku li ber destê me heye ji bo ku em bikaribin zimanê xwe biparêzin, em divê bi kar bînin. Meseleya perwerdeya ziman girîng nîne asta wê çi ye, Girîng nîne ku yanî çi çi xizmetek ji bo wê di dibistanan de tê kirin. Girîng ev ye ku em li her amûrekê xwedî derkevin. Ji bo ku em bikaribin bigehîn qonaxekê, bigehîn astekê ku êdî ziman biparêzîn. Bes bes dîsa jî ez dubare dikim yanî parastina zimanekî bêguman pêdivî bi lê xwedîderketina xwedî axoverên wî zimanî û serweriya hakim li ser wê erdnîgariyê heye. Heger ku di vê çarçovê de nebe wê em nikaribin bigehîne yanî rewşeke aram û ewle. Belê. Dema ku em bi giştî li rewşa zimanê kurdî binerin, talûke û metirsiyên li pêş ziman çi ne? Niha rastiyek heye, ji hêla hiqûqê we talûkeya herî mezin nasnekirin e. Ku zimanek nebe mijara qanûnê, wê ew ziman her tim derbê bixwe. Mînaka wê, mînaka Komara Îslamî ya Îranê ye. Tevî hebûna xala 15 ya makeqanûnê. Tevî ku vê çendê ku yanî her tevî ku weke qanûna Komara Îslamî ya Îranê bi awayekî sînordar jî rê dide zimanê Kurdî, lê ji ber ku di pratîkê de di qanûnên giştî yên din de cih nagire, rêz li vê maf li mafên zimanî nayê girtin û her tim Çalakvanên mafên mirovan ên ku di warê mafên zimanî de dixebitin, mamoste, nivîskar û helbestkar hemû di tengasiyê de ne, ji hêla rejîmê ve tên sînordarkirin û yanî ew kes Çalakiyên wan wekî çalakiyên li dijî nasnameya neteweyî ya ku ya ku wekî îranîbûyîne tên diyarkirin, tên binavkirin û kesên ku wan çalakiyan dikin, wan xebatan dikin ji tên sînordarkirin. Mesele ev e ye. Divê ku ji hêla qanûnê ve astengiya yekem bi raya min astengiya qanûnî ye. Divê ji hêla qanûnê ve naskirineke hiqûqî hebe û di vê çarçovê de jî perwerdeya ziman bê kirin. Rêz li ziman bê girtin û parastina ziman bê kirin. Yek pirsek me din e jî niha rol û rista ku dikeve ser rewşenbir û siyasetmedar û hiqûqnas û pêşengên civakê. Li aliyekî dewlet divê di aliyê hiqûqê de nas bike, li aliyê din jî pêşengên civakê lazim e ku çi bikin. Yanî ya rastî lê xwedî derketin hem ji hêla hikûmetê ve, dewletê ve û hem jî ji hêla ronakbîrên vî gelî ve ev ev mercên destpêkê ne. Ji bo ku ziman pêş bikeve, ji bo ku ziman li ser piyan bisekine. Bes mijar ewe ye gelo Dema ku mirov li ronakbîran dinêre, dema ku mirov li çînekê dinêre a ku pêşengiya mijara ziman dike, armanca min ev in. Gelo erkê xwe bi cî tînin yan ne? Diyar e ku di vê hêlê de eger ku şert û merc astengiyan çêkin jî dîsa ew erk heta niha yê hatiye cîbicîkirin. Bêguman, bêguman pirsgirêka qanûnê bê cîbicîkirin, yanî bê helkirin, bê çareserkirin, ez wiha bibêjim, wê lê xwedîderketin ji hêla ronakbîran ve jî çêbe, wê ji hêla girseyê ve jî çêbe. Bes mijar niha ne tenê em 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 lê xwedîderketinê ji hêla ronakbîran ve nikarin wekî astengiyekî bibînin. Bêguman dema ku zemîneke qanûnî çêbe, wê her kes li ziman xwedî derkeve. Baş e pirsek me din e jî. Niha bi taybetî ji bona Bakur em bêjin li bajarên Kurdistanê navê gundan tên guhertin, navên bajar û navçeyan tên guhertin. Dema ku Kurd êdî rêveberiyê bi dest dixin û bajarê xwe, gundê xwe û bajarokê xwe bi xwe bi rê ve dibin, Navê kolanan, navên cî û waran dikin kurdî. Lê dema ku rêveberên hikûmetê cî diguherin ango qeyûm tayîn tê tayînkirin, em dibînin ku bilez û bez nav tên guhertin. Dîsa navan dikin tirkî. Kurd navê xwe dikin kurdî, yên tirk tên navê xwe dikin navan diguherin dikin tirkî. Ev polîtîkaya û bi taybetî di israra vê yekê de di bin vêna de çi heye? Yanî ya rastî tepeserkirin e. Her derfetek tê bikaranîn ji bo ku ziman û nasnameya zimanî bê tepeserkirin. Îcar derfetek çêdibe, dikeve destê kurdan, ev guherîn çêdibin. Lê dîsa jî rastî ev e ye, hîmê bingehîn di asta hiqûqa navneteweyî de rêzika sereke ev e ye. Dema ku Zimanek dema ku ji hêla serweriyê ve neyê naskirin, dema ku rêz li wî zimanî neyê girtin, dema ku pêngavek ji bo parastina wî zimanî ji hêla serweriyê ve neyê avêtin, ew ziman ji hêla rayedarên herêmî ve, ji hêla rayedarên navendî ve bêguman her tim wê di bin zext û zoran de be. Bes Bes dîsa jî em dibên. Yanî ew tepeserkirin çavkaniya xwe ji nasnekirina qanûnî digire. Pirsa me dawî lazim e ku Kurd û pêşengên Kurdan û bi taybetî pisporên hiqûqê ji ber ku di aliyê hiqûqê de em digirin dest, di aliyê zagonî hiqûqî de lazim e ku têkevin nav tevgerek çawa û gavên çawa biavêjin. Famkirina mafên zimanî, rastî ew e ye, famkirina mafên zimanî pêş, pêngawa pêşîn e. Yanî îro rojê dema ku em li civakê dinêrin, dema ku em li sazî û dezgehên Kurdan li her çar parçeyan dinêrin, hîn niha jî ferqa di navbera meseleya mafên zimanî, mafên mafê mafê perwerdeyê, mafê perwerdeya bi zimanê zikmakî û mafê perwerdeya zimanê zikmakî bi başî nayê naskirin. Divê ku destpêkê di çarçoveyeke hiqûqî de hemû ew maf bên naskirin, yanî ew belgenameyên navneteweyî yên ku wan mafa li xwe digirin û ew çarçoveya hiqûqî yê ya ku mirov dikare pêngawan rake di wê çarçovê de bê naskirin û li ser bingeha wan pêngaw bê rakirin. Nexwe ku tişteke wisa nebe em ê yanî bi bi sloganan, bi nîqaşên bêbingeh yên siyasî wê nikaribin wî zimanî ji ji lawazbûnê rizgar bikin. Belê. Banga te jî hebe ji bona Kurdan û ji bona kesên eleqedar. Yani yani niha mesele meseleya bangkirinê nîne, meseleya lêxwedîderketinê ye. Divê her kes li ziman xwedî derkeve. Divê her kes meseleya ziman di çarçoveya malbatê, di çarçoveya kesayetî û em bêjîn hebûna xwe de girîng bibîne û li ser vê bingehê li ser vê bingehê pêngav rake. Ev erkê her kesî. Belê. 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 Belê birêz Sabîr Abdullahî Zad em gelek spas dikin. Hûn her hebin. Ez jî spasiya we dikim. Her bijîn. Belê. Belê temaşevanên xwe bûnê me xwest ku di aliyê hiqûqî de û dîsa aliyê zagonî de em rewşa ziman bigirin dest û me hinekî jî bi pisporê hiqûqê birêz Sabîr Abdullah Îzad re niqaş kir. Em gelek spas dikin. Ji bîr nekin hûn jî bibin aboneyê Xwebûnê û Xwebûnê bişopînin û bi Xwebûnê zimanê xwe fêr bibin. Em geştin dawiya bernama xwe heta carek din bimîn di xweşiyê de dema xweş.